Ji bultena nûçeyên Kurdî dem baş şopînerên hêja. Navenda Civakî ya Komeleya Sûrî ya Pêşxistina Civakî li bajarê Qamişlo pêşengeha karên destçêkirî û ji nû ve sazkirina bermayiyên sirûştî bi rê xist. Her wiha di nav pêşengehê de hejmarek ji karên hunerî yên hin jinan yên li navendê hatî rahînankirin cî girt. Komeleya Emaneta Sûrî ya Pêşxistinê projeya xwe ya piştgiriya projeyên biçûk ji nû ve bi rê xist li hejmarek ji gundên gundewarê Til Temirê li rojhilatê bakurê bajarê Hesekê. Di operasyoneke Hêrsa Feratê de endamek ji Koma Siltan Murad hat kuştin. Her wiha Odeya Operasyonên Hêrsa Feratê ragihand ku wan operasyonek li Ezazê li Efrînê bi dar xist. Teqîneyekê li bingeheke leşkerî Tirkî rû da li rojhilatê Cisr el Şixûr li gundewarê Idlibê. Li ser sînorê di navbera Efrîn û Tirkiyê de kesekî jiyana xwe ji dest da dema ku hewl dida ku bi malbata xwe re ji Efrînê derbasî Tirkiyê be. Li navçeya Cindêrisê li Efrînê şer û pevçûnên tund rû dan di navbera komên Ehrar el Şam û Cebhe Şerqiye wekî ku çavdêrên xwecehî ragihandin. Wezareta Berevaniya Rûsî ragihand ku Îsraîlê endamên DAIŞ'ê li Sûriyê bombebaran kir û rokêtavêjên wê rêxistinê rûxandin. Kuştina hin kesên bi ser rejîma Sûrî ve di teqîna bombeyekê li bajarê Serraf yê bi ser Çiyayê Tirkmanan de li gundewarê Lazîqiye. Serokê Encûmena Ewlekariya Navnetewî ragihand ku nûnerê navnetewî ji bo Sûriyê Stîvan de Mistura armanc dike ku komîteyeke sazkirina destûreke bingehîn ji bo Sûriyê çêbike û wê ew komîte dest bi karê xwe bike ji berî dawiya meha Eylûna bê. Hêzên Îsraîlî radigihînin ku firoke û yekîneyên wan yên topavêj êrîşî cihekî Sûrî kir ku ji wî cihî du rokêt hatibûn avîtin û li Gola Tebereya ketibûn. Heyva Sor a Sûrî û Neteweyên Yekbûyî alîkariyên Frensî li Ghûtaya Rojhilat belav dikin. Ji ber çav FM bi we re bûn ez Rohîn û hevkarê min Destan, spas û bimînin bi xweşî.